sal 2010 dema ku dîrok hevdê berfanbarê nîşan dida li Tunusê karmendekî bi navê Muhammed Abuazazî li hemberî desthilatdariya ku wî mehkûmê xizaniya maddî û manevî kiribû bedena xwe da beragir. Ev ji bo welatên cîran yên weke Misir, Lübnan, Libya û Sûriyê jî peyamek bû. Peyama daxwaza jiyanekê wekev û azad bû. Dirûjmeya nan, azadî û rûmet ya ku li kolanên Tunusê bilind dibû, li Sûriyê jî bersiva xwe dît. Ji ber desthilatdar li her erdnîgariyê xwediyê heman ferasetê ne. Helbette wê têkoşîna ku li hemberî wan jî were dayîn, herçi qasî car caran rengê xwe biguhere jî lê tenê yek tiştî armanc bike, ew jî azadiya civakan. Li Bakur rewşatê Sûriyê duruşmaya gelan xwedî felsefeyeke hîn berfirehtir û bilindtir bû. Li ser vê axê duruşmaya jin, jiyan û azadî bilind bû. Desthilatdaran bi hovîtiyeke mezin berê xwe didan civakan, da ku daxwaz û çalakiyên gelan bêdeng bikin. Li Sûriyê rewş gelekî cuda bû. Li ser vê axê rêbera bi qasî 20 salan kar û xebatên amadekirina avakirina civakeke azad da bû meşandin. Helbette ev keda rêbera di qedera guhertina gelê Sûriyê da rolekî diyarker lêyîst. Di pêşengtiya ciwanên Kurd da ji bo ku civak xwe di her alî da ji pergala desthilatdar biparêze, biryara avakirina yekîneyan hate dayîn û di sala 2011 da li Bakur rewşatê Sûriyê bi fikrê civakaka demokratîk û azad ciwanan bi navê yekîneyên xweparastina gel xwerêxistin kirin û yekîneyên xwe ava kirin. Raşetlerle! Ravustin! Amade bin! Ravustin! Amade bin! Çek! Servir! Slav! Bir de! Slava şeygan! خونها مني بيجي صالي يعني وان خورت وان كجي خبيبينم و راهجن بسلاحي هاني حقيقتي براستي حش بوينينا براستي امديجي خوينينا لأف سلاحي ما سلاحي براستي هكذا اف سلاح تنا بيجي براستي حقي ما في مجري هري بو ویناجی مگو گل کهستر مبارند گل کی دلمه گش بو و دیتنا هانه سلام و حرمت جبو و لأف تشته گونها ام دبینین حقیقت yani keda 4000 şehide. Di destpêkê yekîneyên xweparastina gel da jî jinanciyê xwe girtin. Her ku diçû yekîne mezin dibûn. Ciwanên Bakur rewşatê Sûriyê pêl bi pêl ber bi refên azadiyê va diherîkin. Ev pêşteçûn hîşt ku di sala 2012 da yekîneyên xweparastina gel bi navê yekîneyên parastina gel xwe nû derê xistin bike. Cîhana ku bi fikrê artêşbûna mêr de hate meşandin, li Bakur rewşatê Sûriyê bi tawayî nehate pejirandin. û pêşengtiya jinan a di nava yekîneyên parastinê da pêwîstiya bawayekê xweser xwerêxistinkirin jinan danî holê. Ez weke keçeke ciwan min tevlîbûna xwe ji nav rev yepegêra dê çêkirin ji bo ku ez karibim parastina gelê xwe parastina axa xwe bikim ji ber ku parastina gelê min ji bo min gelekî girîng e. يعني معناها بارستنا ملاتي خاجي بكن هذا خازم انه كاتد دبيسن وما دبينا كا انا قشت كتاب لبن çok abiciğim çok pratikli yani aliye gidihin او باندوريا سيستميه او باندوريا مابطه هم عشيره انا حمي تاثير خالص سر دانا وكنا Li ser vê bingehê yekemîn konferanseyê pêşê di dudiya avrêla 2013 da li bajarê Dêrikê hate li darxistin. Em tarîxekî ecerda ez dikin
و سرکت بخواه خواسته به هجمار نپیگینه 50,000 گرک ام کشتک خواد بکن گم هجمار خو مزن بکرد روش آبادا سرک همو نیخ خوی نتوی خط آزادی آجن لهمبری شهید کردستانی گل کردستانی و همو حوال خوی پیپوشینه ساز دادم کنفرانس یکمین با آرمانجا خو آواکرین و ریخستنکرنا جنان بریارک استراتژیک بو. دوی کنفرانس دا استراتژیا کو یکینه این جنان خلصر ریخستن بکن هات دیار کرن. خط رزگاریا جن آج بو جواکه که دموکراتیک، اکولوژیک و آزاد خازیا جن چاواره ریخستن کرن هات شینبر کرن. بریارین کو یکمین کنفرانس پیجدا هاتنگرتن. ویجی هر پیکاته جن یا کلسر اردا سوریه جیان دکن بخواسترتیا خواه جی خودنا و رفنیه پیجی دا بگرن. خطا پاراستنا روا آیه پیجی هات زلال کرن و یه پیجی فکر ناوندا تکوشتنا خواه. یه پیجی وکه هیزه که جواکی خود دست کرد و لسروی همه وان ریگزان جخورا دیار کرد. و یه پیجی تنی هیزه که پاراستنا جن نین به یه پیجی هیزه پاراستنا تواهی گل و ولات به. و دی تکوشتنا خودا تو فرقی نخنا برا بیکاتین هرمی دا و خواه که هیزه که سوری ریخستن بکه. یه پجه لهمبری فراست باوک سالاری با آرمانجا گوهرتن و گوهرتن جن و ظلام تکوشین آزادی و کویا زایندان بدمشاندن. لهمبری ذهنیت لشکرتیه یا کو دولتان آوا کریه تکوشین وارمشاندن. لشونا پرگالا به فراست دولت پرگالا پاراستنه یا کوار اساس کردن هزا جوهری آجواکیه و درگزین خود آجدا دیار کرن کو و ایریشنکه خو پاراستنه اساس بگره. لسر و بنگهجی رگزن اندامتیا یکینه این پاراستنا جن و هانه. اندامه که پجه پیوسه لهمبری ناسنامای همو بیکاتیان خودی حرمت به. خودی رحکی فداکار و آماده به دا کجبوی نرخین جواک جن و ولاد خو فدا بگه. وکه جنه که ده تکوشینا جنسی دا ارک داره و ده همان دمه دا لسر و اساسه پیوسه کسرتا خوشی آوا بگه. ده هر دمه و هر شرط دا آماده به جبو همو ارکن شورش دای سر ملنوی بیک بینه. یه پیجه ده کنفرانس یکمین دا مکانیزمای خویا بیه پیگراجی دانی هوله و اف کنفرانس دوی مجاره دا رولا چوانیه که خورد لیست. هفبشیا بیه پیگرا هات دیار کرن و جبوی پاراستنا جن همو بریارن سر و اساسی وار نگرتن جی یه پیجه برپرسیاره. هات دیار کرن کوه بیه پیگرا ده چارچوه استراتژیا پاراستنا ولات دا هفکار به. لیوی خاصرتیا خوب پاریزه ارکا خوب ایک بینه. به کنفرانسی یه پجه باوایی که فرمی ده 4 آوریل 2013 اندا هات ایلان کرن. جبر کوریبر گلو کرد عبدالله اوجالان جبوی همو جنان و که چافکانیا فکر و رامان آزاده لسر و بنگهیجی
YPJ di 4 avrîla 2013 da hate damezrandin. YPJ damezrandina xwe bi yekemîn konferansa xwe ji raya giştîra parve kir. Biryarên ku hatin girtin. Hejmara tevlîbûna jin di nava refên azadiyê de ware zêdekirin. Duwarê perwerdê da ji bo çawaniyek ji hêzê dayîna qazançkirinê akademiyên zanistî hem di warê zanistiya zihnî da hem ji diwarê hunera şer da warine vekirin. YPJ xwedî mîratekî gelekî binirxe û îlhama xwe jî ji gerîlayên jin yên ku li çiyayên Kurdistanê digire. Li ser vê bingehê jî xwek yekîneyên xweser yên jinan ava kir. YPJ weke felsefe xwedî zanista cewherê jinê ya ku civakê ava dike ye. Weke jinên ku di astekê herî bilind da xwedî erkên xwe yê welatparêziyê derket û weke hêzeke pêşeng erka parastina civaka xwe girte ser milên xwe. YPJ li hemberî êrişên qirkirinê yên li ser gelê xwe heyî bertarafkirinê û civakê ji desthilatdariya mêrxelaskirinê ji xwe ra kire bingehê têkoşîna xwe. YPJ bi fikir û felsefeya ku azadiya hemû jin û civakan digire nava xwe derkete rê û li ser vê bingehê yekîneyên xwe gav bi gav mezin kir. YPJ bajar bi bajar dest bi avakirina taborên xweser yên jinan kir. Li ser vê bingehê tabûra yekemîn di 13 Sibata 2013 da bi navê Şeytürken li herema Efrînê hat avakirin. 8 Adara 2013 da li bajarê Qamişlo tabûra Şehît Adalet hat avakirin. 24 Adara 2013 da jî li Kobanê tabûra Şehît Dicle hat avakirin. Di 25 Sibata 2013 da li Derîkê tabûra Şehît Zozan û li Dirbêsiyê jî tabûra Şehît Bercem hat avakirin. YPJ li hemberî belaya Daişê ya ku li ser herêmê hat cara yekemîn di sala 2013 da li serê Kaniyê şer kir. Li serê Kaniyê Erdoğan her çiqas deriyên sînor ji bo çeteyan vekir jî lê alîkariya wî nekarî Daişê biparêze û têkoşîna şervanên jin wê demê serkeft û çete ji bin ketin. Terorîzma Daişê di daviya sala 2013 da û di destpêka sala 2014 da berê xwe da Tilhemîs. Rûxmê ku di astekî zêde da tecrübeya YPJ nîn bû jî lê şervanên YPJ bê ku di dûlî jiyan bikin li hemberî wan çeteyên hov şer kirin, ev çeteyên hov ji Tilhemîs derxistin. Di sala 2014 da li Tiltemir pêşiya Daişê hate girtin, ji vir jî hate paqijkirin. Heman demê da di sisiyê tebaxa 2014 da dema ku çeteyên Daişê êrişê Şengalê kirin, yekîneyên parastina jin ber bi hawara jin û gelên êzîdî vaçûn û ji bo rizgarkirina gel korîdora mirovî û ewlehî vekirin. Daişê bas bizanibin jin ne namusa kesê ne. Namusa me alxa me welatê me ye. Operasyona me tenê encamek tenê hebûan serkeftin yan serkeftin. Di sala 2015 da li bajarê Kobanê di pêşengtiya şervanên YPJ yên dilwêrek da şerekê bêheman hate meşandin. û berxwedaniya dîrokî a li hemberî çeteyên hov bi destê şervanên YPJ hate nivîsandin. Heva zara Koban rêzgar bî tu çi dibêjî? Em li serok pîroz dikin, li gel pîroz dikin, weke din tiştekî nabêjim. Kobanî îro yanî ji bin dest xelas bû, ji bin destê dijmin. Hevan bêdiya. Ji bo rizgarkirina Kobanê çi dibêjî? Em pir bi kêfxweşin, em pir serbilindin, me îro Kobanê rizgar kir ji ber ku bi îşekî pir mezin, em nav kêfka xweşiyekî pir pir mezin, me Kobanê rizgar kir û pêşê jî berxwedana YPG, YPJ, û em silahê xwe ji bo hemle dişînin. Arsenal,
سالا 2015 دا li holê Daişê bi stratejiya erebeyên teqemeniyê xwast berxwedaniya şervanan bişkîne. Lê şervanan ew ji wan çeteyên hov re nehêştin. Wan çeteyên hov li holê jî bin xistin. Di 16 Sebata 2016 da di çarçoveya hêrsa Xaburê da ji bo rizgarkirina bajarokê Şeddadê pêngava rizgarkirinê hate destpêkirin. Şervanên YPG di vê pêngavê da jî bi awayekî pêşeng rol lêstin û bi vî awayî bajarokê Şeddadê jî terorîzma Daişê paqij kirin. Panzê tebaxa 2016 da YPG li hemberî hovîtiya Daişê berxwedaniyeke mezin raber kir. Bihus axa min bicê ji tarîtiya Daişê rizgar kir. قطنا هيك ندعس الوادم ندعس كل شيء من اجله وجدان نكشر اجدان من اجل داعش حررنا سوريا. Şervanên YPG bi qesedê mil bi mil di cotmeha sala 2017 da bajarê Reqa ya ku Daişê ji xwe re weke paytext diyar kiribû ji konê tarîtiyê paqij kir. Pêngava tunekirina Daişê di adara sala 2019 da li Bahozê gihîşt serkeftinê û di pêşengtiya şervanên YPG da cîhanê şahidiya têkçûyîna Daişê kir. قال داوی و همان نوین نقطه هر داوی یه چته این داعشیه. ایرو وقت نوچگهانی نوند را گهاندن یه پیجی مدرسه شاهدیا سرکفتن شروان یه پیجی کرد. ایرو ایدی لور نه آلا تاریتی نه آلا دژمرواهی آلا آرامی آلا سرکفتن باده. ام دکارم بیشتر که دروجاوا و همان دبیر همه سوریدا چته این داعشی هاتم ترکرد. روز سرکفتن شروان یه پیجی روز سرکفتن مرواهیه. چته این داعشی ایدی خلاص. روز آزادی گلایه. Ta 2018 da devleta Tirka dagirker êriş bir ser Efrînê. YPG bi gelê xwe re mil bi mil li hemberî balafir, tank, top û hovîtiya devleta Tirk a dagirker 58 rojan berxwedaniyekê dîrokî da meşandin. Heyecanekî ne normal me digihîbûne beramberî devletekî Fransî bêje teknîka xwe xwe em ji gorî teknîkaya destê me de em vê baweriyê de ne. Duyemîn konferansa YPG di dîroka yek û dudiya pûşbera 2019 da hatele darxistin. Disa duwarê siyasî de, duwarê civakî de, şerê taybet bi hemû şêwazan li hemberî me em di nav pêvajiyekî şerê cîhanê siyemî de binav dikin. Elbette va ne hesane ew nekême û roj bi roj em dînan jiyan dikin û em dibînin van êdîşa repêra rûbirû dimînin. Lê car dijî ev tecrübe me ku hatiye girtin em vê baweriyê denin ku em hên daha zêtir jî ev fikrê ku heye em baş xwe birêxistin dikin li ser xwe perwerdekirin xwe amadekirin ku em baş bisekinin carekê din hêza ku adaye ku dikarin vê pêvajî dîsan birê me û pêşengtiya vê nav dike elbette dîsan ev hêzên me ye. Di konferansa duyemîn da konjektürên siyasî û leşkerî da guhertinên çêbûyî hatin nirxandin. Êdî şoreşa bihara gelan gihîştî bu astekî. Hindek ji daxwazên gelan di rejîman da guhertin dan çêkirin. Hindek ji wan jî bêencamman. Vê jî bi xwe re li herêmê tevazûnek çêkir. Di heman demê da pêla terorîzmê ya ku li ser herêmê bi bandor kir.
Yê pejê di konferansa xwe ya duyemîn da ew rewş nirxand. Di heman demê da hejmara nû a ku beşdarê nava refên YPJ jî dibûn pêwîstiya hêzê berçavra derbaskirinê datînî holê. Di vê konferansê da li ser van bingehan hem li hemberî derva hem jî li hemberî hundir YPJ xwedî stratejiyek çabe hate diyarkirin. Ji bo diwarê birdozî û leşkerî da pisportî pêş bikeve, biryara hêza xwe gihandina xwedî çawaniyekê xurt hate dayîn. Bi avakirina qesedê ra YPJ jî weke hêzekê paralel bi qesedê ra hevbeş karmeşandinê esas kir. YPJ herêmên ku gelê Ereb lê dijîn rizgarkirinê de weke hêzekê pêşeng rola xwe lêist. Li ser vê bingehê jî weke hêzekê esasî derbasbûyîna YPJ ji bo herêmên weke Raqqa, Tabqa û Dêrazorê çêbû. Ji ber vê yekê jî YPJ pêwîst dît ku li van hereman jî weke jin rêxistinbûyînên xweser pêş bikevin. Bi awayekî pratîk di meclîsên leşkerî yên Raqqa, Tabqa û Dêrazorê de cihê xwe girtin. Di heman demê de YPJ diyar kir ku wê ji bo hemû jinên ji pêkhateyên cuda yên ku li herêmê jiyan dikin bibin hêzeke alîkar ya avakirina pergala xweser a jinan. Li ser vê bingehê jî YPJ ji bo jinên Asûrî, Ermenî û Suryanî jî di warê avakirina pergaleke parastinê da bi xwedî kedeke mezin. Di sala 2019 da di nehê cotmehê da weke berdama komploya navneteweyî dîsa dewleta Tirk a dagirker êrişê girê spî û serêkaniyê kir. Dewleta Tirk a dagirker yani wek Osmaniye dixwaze yani carek dî Osmaniye duyemî dere cih bigire. Xelkê Kurd û yê Ereb destketina ku dest xistibûn careke dî şerê duyemî re şerê Rojavayê duyemî re dixwaze careke dî yani vê xalkê dest bixe. û YPJ jî weke her demê ji bo gel û welatê xwe canê xwe kire mertal. Li vir bi wêrekekê mezin heya dawiyê tekoşîn kir. Tekoşîna şervanên YPJ weke agireke ku hemû xirabiyan dişewitîne bênaber berdewam dike û her ku li ser pergala jiyana azad êriş pêş dikevin YPJ jî xurt dibe û tekoşîn dike. Êşê ku jina Kurd jiyan dike gelek jinê din jî jiyan dikin ji ber wê ev nav yani ji bo ku civakê jî bawer bike mesela bi erebetî wehdet hîmet me re yani ji bo ku her jin vê xwara wekî hêz bibîne rastî ji demê ku bi êrişeke re rûbirû hat dikaribe vê hêzê bawer bike ku ev hêz vê biparêze. Siyemîn konferansa YPJ di dîroka siya avrêla 2022 da dest pê kir û yekê Gulanê da bi dawî bû. Konferansê me di serî de elbette ji ber rewşên şoreşê û rewşên şer bi wextekî dereng de têr daxistin ji ber konferansê me yê duyemîn berê 3 salan hatibû darxistin. Lê ji ber pêvajiyên şoreşê şer êrişê ku dihatin darxistin rewşên awartir yê ku dihate jiyankirin ji ber vê bi derengî ve jî îro darxistina wî elbette pir girîng e. Faşist Erdoğan! Faşist Erdoğan!
Li konferansa siyemîn da rewşeheyî bawayekî berfireh hate nirxandin û encamnameya konferansê wiha ye. Gef û êrişên giran hene, lê em ji bo bikarbin van êrişan têk bibin û xwe jê re amade bikin, ev konferans xwedî giringiyekî dîrokî bû. Ji bo em karibin herema xwe ji dagirkeriyê biparêzin û statya rêveberiya Xweser a Bakur Rewşetê Sûriyê li seranserê cîhanê bidinin naskirin, her wiha yekbûna xurt bi tevahî jinên rojhilata navîn û cîhanê re ava bikin, pêdiviya me bi xweparastinê heye. Ev yek jî ancak bi stratejiya şerê gelê şoreşgerî wê bêkwar e. Neha em weke hebecê jin şoge hûn zanin damezrandina wê 2014 de bû dema hemla serê Kaniyê de bû dîsar girê Spî de bû, di Holê de bû, Şedanê de bû, di hemû ceha de va dayîka cihê xwe gir pêşniyara dayîka bû ku her pişta zarokê xwe bigirin û xwe bigire mertalê zindî pêşiya zarokê xwe yani me digo bila fîşeka werê zarokê me bikeve singa me bikeve ama rejistnê qebûl nekir yani me piştgirtiya zarokê xwe gir geç û xortê me duyê de piştrast bûn wexta digotin dayîkî wekewa îro piştgirtiya me dikin him civakê de hem çûna cebehê de moralekî herî xurt ji va dayîka hate girtin. Em dîsa soza xwe nû dikin ku em hemû dayîn em pişta zarokê xwe bin di çepera de bêt, civakê de bêt, kîdê de bêt. Zaten beşê civakê hemû em tevlîne. Di komîna de bêt, meclisa de bêt, kongresdar de bêt, beşê me eskerî de bêt, di kîdê de bêt, îro ev hêza cewherî ya parastinê hebecê jin rola xwe zeyîzê zikê. Di çarçoveyê pêngava jinûva avakirinê da em ê pergala xwe nû da berçavana derbas bikin. Bi şêwazê tîmên bi tevger ên profesyonel xwe birêxistin kirin, dê azadiya tevahî jinan û parastina axê teqez bike. Ji bo em karibin teknîk û taktîkên dijmin têk bibin, xakên xwe yên dagirkirî rizgar bikin, azadiya jinan mîsoger bikin, konferansa me ev mijar tevahî bi israr û biryadariyeke xurt xiste bin biryaran. Heta ku yê pêjê derkete ser dîka dîrokê, cîhan tenê ji artêşa mêran agahtar bû. Lê cîhanê ev yek jî baş dizanî bû, artêşa mêran dervayî mirin, qetilkirin, dagirkerî, talan û hovîtiyê cudatir tiştekî din jî cîhanê re neanî bû. Ji ber wê jî bala tevahî cîhanê li ser van jinên wêrek bû. Lê feraseta hezaran salan ya desthiladariyê hilweşandin nehêsan bû. Gotin di cîh da be, jinan li ser vê erdingariyê bi derziyê bîra hişmendiya civakan kolandin û cevhera xwe nişyanê hemû mêran û hişmendiyên kevneperestan. Jina ku hebûna wê tenê weke fîzîkî de hate dîtin, cardin li Bakur Rewşetê Sûriyê azadî welidan. Çilata navîn gelê Sûrî di pêşengtiya jina Kurda îro bûye şervanê heqîqetê û ev li her derê tê şûpandin lê belê ne tenê bi komcivîna di hemû tekuşîna xwe jiyanî da em hêvîdarin ku bibin şervanê heqîqetê û va çeteyên Daişê li mehkemeyên cîhanî li ser xaka Bakurê Sûrî werin dadagehkirin ji ber ku êş li vir bû, komkijî li vir bû û ev welat û ev gel hat talankirin û hat kuştin û ev komcivîn îro îfada vê ye şerê me êdî bi qanûna, şerê me êdî bi mehkema û şerê me êdî di dargehê navnetewî da li ser bingehê jiyanek rast wek hev û bi rastî jî bikanibin ne tenê Daişê fereseta Daişê jî li cîhanê tune bikin. Spas. Piştî pêvajoyeke dirêj cîhana me rastî hêzekî wiha a jinan nehatibû. Tekoşîna jinan a li hemberî pergalên desthiladar her demê bi rengên cuda xwedaya nîşandan. Jinên partîzan di salên 1945 da li hemberî faşîzma Hitler û di salên 1970 da jî li hemberî faşîzma Franco ya li İspanyayê serî netewandin. Ev demeke dirêj bû heta ku yê pêjê derket di cîhana jinan da bêdengek hakîm bû. Lê bi şoreşa jin a rojavara qedera ku ji bo jinan hatibû nivîsandin, cardin bi destê jinan nû de hate nivîsandin. Li hengiya şervanên yê pêjê li Kobanê dest pê kir û bi taybet jî weke hêzekek ku di warê birdoziya rizgariya jinê de xwirêxistin kir û heta niha jî bi heman awayî hîn xurttir jî xwe didomîne. Vê biryardariya yê pêjê di cîhana jinan da hêviya jiyaneke nû afirand.
Jiber wê jî YPG de asla cîhanî da piştgirî dît û li gelek deverên cîhanê jinan berê xwe dan nava refên YPG. Şervanên ku beşdarê nava refên YPG bûn di vê oxirê da canê xwe feda kirin. Civaka demokratik, ekolojik, azadiya zinde de, li ser esasî ku, ez ê civaka axlaqî, û politik biparêzin. YPG êdî ji bo hemû jinên cîhanê pêkhatina modela jiyaneke nû a ku dihate tesewwür kirin bû. YPG di nava 10 salan da tekoşîneke bêyeman da meşandin. Ev tekoşîna ku cîhan matmayê hîşt ne bi fîlman ne jî bi nivîsandina pirtûkan dikare were vegotin. Ji ber ev der rojhilata navî ne, ev der rojava ye. Bu yerên ku tên jiyên heta şaneyên herî kur a di hestî û mejiyê mirovan da bicih dibin. Van hestan derxistina li ser wê erdê ne huner, dilekî wêrek a ku hemû zehmetiyan bigire ber çavan dixwaze. Ji bo pêkanîna şoreşekî avakirina ferdê azad hemaneke jênevegere. Li hemberî vê jî YPG ji bo bûhurandina feraseta desthilatdariyê a ku jiyanê tu nedike, her şervana ku tevlî nava refên azadiyê dibe perwerdan ra derbas dike û vê jî weke bingehê jiyana azad digire dest. YPG akademiyên xweser yên birdozî û leşkerî li ser navê hevreyên xwe yên pêşeng û gihîştina asta şehadetê ji bo xwedî derketina mîrateya wan yên ku bi navê Şehîd Dîlan, Şehîd Berivan, Şehîd Sosin, Şehîd Roj vekirin. Ji bo xwe gihandina asta profesyonel ya milîtantiya YPG ev akademî rolekî girîng dileyîzin. Daesh weke hêzeke terorîst ya ku bi destê hêzên Kurewî hat afirandin, li ser heremê ra hat eşandin. Li hemberî vê hêza ku hemû hovîtiya dewlet di xwe de dihewand, YPG têkoşînekê dijwar da meşandin. Vê piratiqa YPG di astekî diyarker da ji pêkhataya YPG ra tecrübe de qezenc kirin. Bakur Roşetê Sûriyê bi êrişa dagirkeriya dewleta Tirk a li ser Efrînê ra kete merheleyekê din. Êdiyek ji afirînerê Daişê li hemberî wan jinên qehreman şer dikir. Di cotmeha sala 2019 da jî devleta faşîst êrişî serê kanî û giresîpî kir. Di her êrişa ku pêk hat da YPG heta dawî xwedî sekna rûmeta gelan derket. YPG di nava 10 salan da perwerdeyên xwe yên hem diwarê birdozî hem jî diwarê leşkerî da bêhna berdomand.
یه پجه دناوا 10 سالین شورش باکو روشت سوریه دا بو خودی تکوشینه که خورد و بو خود میراته که قدر بلند. به آخا پیروز جنین ویرک ولدان. میراته وان جنین قهرمان لپی خو هیشتن بوچ افغانیا آواکرنا پرگالا جواکه که دموکراتیک و آزاد. دلین ویرکن ین کجبوی آزادیا گلان هبونا خو فدا دکن. ملیتانن یه پجین وک وارشین دیریک، رکسن آفرین، سوزدار دیریک، آزادی گرکلگه، بریوان، سلاوا، آرین، بارین، ریوان، سوسن بیرهات، جیان دولهلدان و روش خابور کسایتین قواته حقیقت دهبون و جیان خدا شنبر کرنه. ایرو مشا آزادی آکو در ریبرتیا ریبرا پودا جبوی جنان هات دست بکرن به کسایت نوهاوا روبارد کود هرکه شنبر کریه. یه پجه 10 سالین که هر کلیاوی به قهرمانتی و ویرکیل بی خوهیلشت. یه پجه جبوی دیروکا جنین تکوشر بوار چرخه که وی دیروک تجاری نکار به وی انکار بکه. جلو را یه پجه بکد و تکوشینا خواه ده همو قادن جیانه دا هبونا خو شنبر کرد. با آرمانجه که پر وکیری و زلال درکته ره. جبر و پیدا خودی لمیراته آزادی جن درکتن و لسر و اساسی نرخین قواتی آفراندن پاراستن آرمانجه یکانه آیه پیجه. آزادی!